Binêrên hêja di vê vîdeoyê de em ê di derbarê têgeha fenomenê de hinek zanînên Kurd raberî we bikin ku ev têgih di dîroka felsefeyê de hinek wateyên cuda wergirtiye. Meriv dikare bibêje ku çavkaniya têgeha fenomenê xuyabûniya yewnanî ye. Binêrînekî giştî pêhatî yan jî bûyera ku meriv dikare lê çavder bêye. Objekta ku tê gihîştin, objekta têgihiyê, tiştî ku birêveriyî wê dibîne û yan jî tê digihêje. Tiştên ku rast xwe ditoqlîn û serhatiyê de dide der. A ku meriv dikare çavderiyê lê bike. A ku meriv dikare bi rêya toqlînê biceribîne. Xuyabûnî, tiştê ku xuya dike. Bi kurtebirî rewş, bûyer, pêhatî, têkilî û wesfên ku xwe didine xuyakirin yan jî ji aliyê mirovan ve tên têgihîştin. Di vê xalî de lazim e bêgotin ku fenomen jî dibin du beş. Fenomenên sehekî û fenomenên xwedan bîrêwer. Li gor vê dabeşandinê fenomenên sehekî çêbûyînên fîzîkî ne. Bûyer û heyînên ku hebûna wan dikare were nîşandinin û yên xwedan bîrêwer jî fenomenên serhatiyên navxweyî ne. Di felsefeya yewnan a serdema pêşin de fenomen a ku bi aqil tê gihîştin e. A ku bi sehekan îdrak dibe ye û di maneya xuyabûniya sehekî de ye.